Ji Hêja Ehmed Kaya, Serokê Partiya Însan û Azadiyê li Amedê dipirsim. Hêja Ehmed, tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Proseyeke bênav a destpêkirî weke zarokekê ji dayikbûyê bênav. Mirov nizane dê Xwedê temenî bidê, dê bimire, siberoj çi ye? Em çaverê çi bin? Belê. Roj baş ji we re jî. Bi rastî tiştê ku we got pir di cî de ne. Yanî tabîra ku we got zarokekî Xwedê daye û bênav e. Lê belê zarokekî ku wextê ku temenî hebe û bijî ew ê navekî lê bê dayînê. Di vir derê de di serî de pirsgirêk wê ev pêvajo çiqa bidome, bidome nedome, wê li ku derê bikeve astengiyê yaxud jî wê serkeftî bibe. Evan pirsgirêka di serê me teva de hene. Lê belê tiştê ku dixuyê em karin viya bêjin ku vî pirsgirêka hanê û vî pêvajoya ku dest pê kiriye ji bo ku ji her du terefa de jî hem ji teref dewleta Tirkiyê hem jî ji teref PKK'ê de pêwistîkî bi şert û mercê derva va girêdayiya wî heye, ji ber wî em bawer in ku evî pêvajoyê bi hawakî bidome. Wê nemire, wê nefetise. Lê belê evana hêvî ne. Feqet hinkî şert û mercê ku giran hene, ewana pêk bênê dibe ku ewaya jî bifetise. Ew jî çi ne? Ew şertê derve ne. Yanî ji halî ondir de ne şert û mercê ku pkk tê de ne, ne zî şert û mercê ku dewlet tê de ye. Ji bo domkirina vî pirsgirêka hanê li ser çekdariyê êdî rê û rêbaz jê re nemaye, tehemul jê re nemaye. Ji halî civakê de jî nemaye, ji halî terefa de jî nemaye, ji halî şert û mercê aboriya dewletê jî nemaye û ji halî şert û mercê ku em bêjin ji Kurdistana Bakur êdî ew jî tune ye. Yanî rexbetekî bi halî beşdarbûna di nava tekoşîna sîlah de jî nemaye. Evana tev dide nîşandanê ku evî pêvajoya hanê ji halî navxweyî de wê bidome. Temam. Pkk dibêje dewletê ji me xastiye em çekê xwe danin, dewletê ji me xastiye em xwe hilweşînin. Daxazekê wan bê cêbecêkirina daxazên me yan jî pêngava destpêkî ji wan ne mumkîn e. Belê. Yanî hawê ku we di serê nûçeyê de hanî ziman, her du teref yek ji yekî gehf dixwaze. Ew dibêje tu gehfekî pêşî bavêje, yê dina dibêje tu bavêje. En astengiya mezin halê hazir di vîya de ye. Lê belê ez ewha dinirxînim, em ewha dinirxînin. Anha serokê pkk Abdullah Ocalan wextê vî bangawaziyê kir, tespîtekî kir. Go êdî sîleh ewa xwe tije kiriye, mîada xwe tije kiriye, şert û mercê ku me dest bi sîleh kir, micadele û tekoşîna bi sîleh kir wan şert û merca tev ji dinyayê rabûne. Hem şert û mercê dervayê dinyayê hem jî ê nava Tirkiyeyê rabûne. Piştê ku şert û merc rabûne, divê em jî li gor şert û merca helwestekî no deynin holê. Ji bo vîya re êdî esinda bazarîkî li ser danîna çeka em deynin ya daneynin, Ji teref Ocalan de evî nîqaşa hanê rêya wî hate girtinê. Lê belê mafekî din a di dest PKK'ê de heye, ji bo ku vî biryarê bi kongreya xwe bide girtinê divê en hindik ji halî ewlewî de hinekî tedbîr bêne girtinê. Ewan ewlewîya, tedbîra ewlewîyê wextê neyê girtinê di vî warê de pkk mafdar e teredudekî bike. Lê ku pkk hêna li ser em sîlah deynin daneynin nîqaşekî bike, Ewî çaxê wateya wî ev e, bi rêberê xwe Abdullah Ocalan re dikevin nakokîkî. Yanî sankî fikr û ramanê Ocalanê ku sîleh, mucadele û tekoşîn bi vî warî de mîada xwe tije kiriye, sankî ji teref wan de hêna sebebê nîqaşê ye tê naskirin, pênasekirin. Ev ya jî ez bawer im di nava PKK'ê de ne gere nebe sebebê nîqaşê. Hêjayê Kaya, Nizam haya hewa ji nûçeyên başûrê welat heye? Vê dema ez û cenabê te diaxivîn, pêşî vê demê bi du saetan tenê, di berdewamiya şerê di navbera pkk û artêşa Tirkiya droneke mînrêjkirî çûye li xaleke pêşmergeyan li sinûrê Amêdiyê teqiyaye. Der encamê de du pêşmerge birîndar bûne. Bûçî, li ser axa Başûrê Kurdistanê ev şere hê jî yê berdewam e gava behsê proseyeke aştî û çareseriyê li Bakurê Tirkiya dihête kirin. Niha di vî pêvajoyê de dibe ku hinekî hûn hawê ku hûn zî dizanin û texmîn dikin di nava Tirkiyê de hêzê dewleta Tirkiyê de hinekî terefê ku li dijî vî pêvajoyê hene hene û dixwazin hinkî provokasyona jî bikin ji bo ku ev pêvajo bikeve astengiyê. Yanî di nav artêşa dewletê de em bêjin hinekî endamê ku van biryarê ku hatine girtinê qebûl nekin û ji bo ku pêvajo têk here hinekî terefê din e jî ji bo ku bikine navê. Hawê ku hûn dizanin em bêjin Hikûmeta Herêma Federal a Kurdistanê jî ji vî pêvajo re piştgirî dike, alîkarî dike. Ji bo ku wan jî di vî barê hanê de bikin provokasyonekî û bikin nava vî meseleyê û aloziyê, dibe ku van gehfa bêne avêtinê. Ji ber wî jî yanî hetanî ku pkk kongreya xwe çê neke û vî biryara hanê bi zelalî nede ew ê diyarkirinê, ewî çaxê vekiriye ji van provokasyona re. Ji bo wî jî divê gehfekî zûtir de, di anekî zûtir de ev biryar bê danê. Lewra her ku dirêj dibe destê qirêj û evê ku naxwazin wê ew bibin. Hêjayek heye, însan di vê navberê de mat mayî dimîne. Gava rêberê zîndankiriyê PKK'ê banga çekdanîn û xwehelweşandinê kir, ti şert û mercekî nedanî. Ne ji bo dewleta Tirkiyê ne jî ji bo PKK'ê. Ê çima aniha PKK tê divê bila şert û mercên Abdullah Ocalan bihêne başkirin, Ocalan bi xwe bikare vê proseyê bibe serî, bi xwe were kongreyê encam bide ya jî amade be bi kêmasî. Ev şertane ji ku derê hatin? Yanî bi rastî ji xwe hawê ku min jî piçkî berê jî got en nakokiya mezin di wê derê de ye. Divê ev ya jî Abdullah Ocalan di bangewaziya xwe de we xwe di doma wî de di dewama wî de di hevdîtinê dina de ev tiştê ku anha pkk dibêje ji bo ku hinkî şert û merca derdixe holê divê Ocalan di van wara de jî hinkî diyariya bike. Yanî bangewaziya bike. Mesela em bêjin ew jî ya bêje ji dewletê re belê rast e hûn şert û mercê min amade bikin, destê min xurt bikin ji bo ku ez têkilatî deyînim van şert û merca amade bikin. Ya ji teref wî de di vî warî de ji dewletê re bangewazîkî bê kirinê ya jî bangewazîkî pir zelal ji pkk re naxêr hûn dev ji şert û mercê min berdin, bangewaziya min pir zelal e, min digel em bêjin gel tev re viya parve kir, bê şert û mercê min bigirin nezera dîqetê û kongrê amade bikin, biryara xwe bidin. Ev ya jî divê diyar bibe. Yanî di wî bangewaziyê de viya zelal nebû dibê viya zelal bibe. Ku zelal nebe pkk wê tişkî dina bêje, dewlet tişkî dina bêje û hêzê ku naxwazin vî pêvajoyê serkeftî bibe ew ê jî hinkî aloziya têrxin orê, provokasyona bikin û wê pêvajo zî înşallah wisa nebe dibe ku bifetise jî. Mesela çirkirina hêrişên artêşa Tirkiya li ser binke, barege û stargehên PKK'ê digel encamdana vê kongreya yekrêzî û yekhelwêstiya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê çi girêdana wê bi hev re heye? Hêjayê Kaya. Yanî bi rastî dewleta Tirkiyê heta ku nigî wê erd bigire dixwaze li Rojavayê Kurdistanê jî helwesta ku derkeve holê no ew helwesta no derkeve holê dixwaze di bin kontrola wî de be û dixwaze wekî daxwazê wî pêvajo bimeşe. Li wê derê şert û mercê ku no ava dibin li Sûriyê dixwaze di binê kontrola wî de be. Ji bo wî jî Hinekî van em bêjin ew ê ku tênê kirinê, gehfê ku tênê avêtinê girêdayî bi wî ve ne. Yanî biryara Kurdaya li Sûriyê bi hev û dû re li ser wî konferansê ku hate kirinê, ev ya belî ye ku ji Tirkiyê re acizîkî derxist meydanê. Yanî Tirkiye tiştê ku li Sûriyê dixwest xeyal bike û o derxe holê, li ser vî konferansa hanê de hinkî derket valahiyê. Ji ber wî jî evan gehfa wextê bavêje, Tirkiye dixwaze wî pêvajoya li wê derê, wî yekrêziya li wê derê xira bike û dîsa jî bibe hakimê herêmê, bike binê kontrola xwe bi hiceta ku wayê şer û tekoşîna bi sîleh û em bêjin hêzê ku li gora wî bi tabîr dike terorîst hinekî em bêjin ewa jî dikin, aloziya derdixin, vana tev ji xwe re bike hicet û pêvajoyê li halî terefê Sûriyê bike binê kontrola xwe. Yanî gehfê ku davêje wateya wî ev e. Em bi vî hawayî dixwînin. Hêjayê Kaya bila dawî pirsyar ev be ka em hemû hemû pirsan hemû pêşhatan top bikin bikine yek wêneyê yê poxte û bersiva wê ji cenabê hewa bistînim weke dawî bersiv. Berdewamiya operasyonên Tirkiya li ser binke û baregehên pkk ji hêleke din encamdana vê konferansê yekrêzî û yekhelwîstiyê. Vekirina hindek doseyên nû yên dadgehkirin û sizadanê li ser Selahedîn Demîrtaş. Hîç pêngavek ji aliyê dewletê nehatiye havêtin bo vê proseyê, yanî praktîk ez bêjim. Ji aliyekê din nexweşketina Sirri Sureyya Onder vaya kabira li ber mirinê ye, Xwedê temen bide lê hîç hîviyek ji jiyana wî nemaye. Eva hemû çi umêdekê bo berdewamiya vê proseyê yan jî sergirtina vê proseyê didin? Didin yan nadin ez wê bizanim. Bi rastî tek hêvî di vî warê de tev û van em bêşin geşedanê ku çê dibin tev û van jî hêvîkî dîsa heye. Sebebê wî hêviyê awê ku min got yanî ev gehf wextê ku hate avêtinê bi mecbûriyetekî hate avêtinê. Yanî ne dewleta Tirkiyê bi kêfî vî gehfê hate avêtinê kete astengîkî vî gehfê xwest bavêje lê wextê vî gehfê davêje pîlanê wî yê B, C ku em dibêjin yê didoya sisêya jî hene. Ji bo wî terefê PKK jî awê ku me got, yanî bi hawê ku daxuyaniya Ocalan da got êdî pêwistî bi sîleh nemaye. Evan her du tespîta, evan her du tişta ku li hev leqiyan, li hev û du pêk hatin, evaya hêvîkî da me ku evî pêvajoyê ê bi serî bikeve û here hetanî paşî. Lê belê hawê ku dîsa jî me got, di dervayê Tirkiyê de şert û mercê ku di lehiya Kurda de çêdibin. Yanî Kurd destkeftiyê xwe li Rojava û li Başûr diha bi hêz û diha bi quwet dikin, ev ya jî dewleta Tirkiyê rehetsiz dike. Tirkiye hêna jî di pirsgirêka Kurd de ji halî terefê hişmendiya xwe û dilxwaziya xwe de gewrandinkî çê nekiriye. Dîsa jî hêna polîtîka Tirkiyê heta ku nigî wî erd bigire, Kurd li ku derê dinyayê dibe bila bibe divê nebin xwedî destkeftîkî mayînde. Ev gehfê ku davêje û ev tiştê ku pêwist in pêk bîne û pêk nayîne wata wî ev e ku eger niyetekî qenc û xalis heba divê gere hawê tiştê ku we îşaret kir di ser hinkî meselê sembolîk re hinekî gehfa bavêta. Mesela em bêjin evê nexweşê di girtiyê zindana wek evê sembolîk Selahattîn birêz Selahattîn Demirtaş vana hinkî gehfa di ser wan re bavêtana da ku emîntîkî jî çêbibana bi hevûdû. Evan gehfa wextê nayê avêtinê di alozî di serê me de û şubhe di serê me de xurt dibin. Î tevî wî jî em hêvî dikin evana tev nebin sedem ji bo ku bifetise ev pêvajo. Lewra pêvajokî bi qîmet e bi tev û her hawayî eger ku çek bênê danînê û kurd bigihîjine em bêjin hinekî asta ku di warê siyasetê de bê kuştin û bê xûnrijandinê micadele bikin ev ya tiştekî pir bi rûmet û bi qîmet e divê em lê xwedî derkevin. Belê bi wê hîviyê ji ber ku xêra vê aştiyê ji bo Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê bêguman dê hebe. Hêja Ehmed Kaya, Serokê Partiya Însan û Azadiyê ji Amedê gelek spas bo şiroveyên heweyên dewlemend.